Gundê Borazoxlî gundekî Kurdî yê li devera Kobanê yê li rojavayê Kobanê dikeve nêzî 40 kîlometr li ser delava Ferat. Gelek ji erdên gund ya xaka gund xwe hat veşartin bi ava Feratê piştî bendav lê çêbû. Gundî wê gavê neçar bûn ku bi hêla Kobanê diherin û dever nîdin pir ji gundiyan. Navê wê ji navê jinek Kurd hatiye yan navê wê Boraz Oxlî bû, ji malbata Mihemed Axa Fincan Biyok bû ku ev xaka vala yan erdê vala hat dan jêre. Ev gund berî erdên wê yan perçak ji erdê wê ku bi ava Feratê bê veşartin û gundî bar bikin, koçber bibin gelek ji gund nêzî 200 malbatî tê de hebûn. Karê çandiniyê dikin mîna ceh, genim, kuncî û çandiniya darên sêva jî dikin. Xwedîkirina dewara mîna çêlek û pez jî dikin. Ev agahî gihîştin me ji hêla kurê gund birêz Ziyad Beko û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Ebdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê silav û rêz bo miletê me li gundê Boraz Oxlî û tevî Kobanê û Rojavayê Kurdistanê û hemû perçeyên Kurdistanê. Silav û rêz.